Nerîna min îro roja gelkî pîroz e, roja zimanê kurdî ye û ev festîval a ku me li dar xistiye, ev pêşangeha ku me li dar xistiye hêja ye ku her sal em pêşangehan û festîvala ji bo zimanê kurdî em li dar xin. Zimanê kurdî zimanekî pîroz e. Li gor zanyarên dinyayê dibêjin zimanê kurdî zimanê 80 ye di tevaya cîhanê. Zimanê kurdî zimanekî dolmend e, zimanê 80 di dinyayê de. Em vê em îro pîro vê roja zimanê kurdî wek îro em pîroz dikin. Ev pêşangeh pir hêja ye ji bo zimanê kurdî li dar ketiye û tenê pirtûkên kurdî me da li dar xistine û em we jî pîroz dikin û miletê kurd pîroz dikin. Pêşangeh tê li darxistin boneya zimanê kurdî 15 mehê dawiya dibê. Em jî weke pirtûkxane bi hejmarek pirtûk nêzî 100 enwanî tê pêşangeh newlo berfireh me danî hene pirtûkê me pir in rastî gelek enawîn ew hene li pirtûkxanê em jî tevlî bûne rastî bi vê munasebê em jî miletê xwe pîroz dikin. Em jî gelek şad dibin kesê xwendevan, kesê hezkiriyê çanda xwe ku werin tevlî vê pêşengê bibin ser çava û ser sera hat. Jî gelekî kêfxweş bûn û em hatin ji vê boneyê. Me niha bi dawî kir. Wekî agahîn di derbarê vê boneyê jî yan jî nêrîna me tê de baş e ku tiştekî welê çêdibe li Rojavayê Kurdistanê yan jî hemî parçeyê Kurdistanê. Ji ber ku em wekî mirovên Kurd em ji bilî zimanê xwe tu zimanî naxwînin. Ger em bixwînin jî da ku em çanda xwe bi pêş bixin, da ku em berbelav bikin. Em mirovin xwedî şaristaniyeke kevnar in û berfireh in. Em ti carî napejirînin ku mirovek were, em nizanin ku esl û feslê wî çi ye, were zimanekê dî li ser me wek dibêjî me neçar bike ku em wî zimanî bixwînin.